Di mijareke din de Meclisa Ol û Baweriyan a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo nerîna xwe derbarê destûra nû ya Sûriyeyê de bide, panêlek diyalogê li bajarê Qamişlo li dar xist. Kesayetên siyasetmedar, akademisyan, rêxistinên civaka sivîl beşdarî panêlê bûn û li ser giringiya nivîsandina destûreke nû ku pirrengiya Sûriyeyê nîşan bide û parastina gelên xwecih ji xeterî xeteriyên tunekirinê û koçberiyê nîşan kirine. Di panêlê de beşdaran diyar kirin ku meclis bi însiyatîfa xwe rêgezên bingehîn yên destûreke demokratîk ve gav gavan davêje û rê li pêşiya avakirina Sûriya pirreng li ser bingeha rûmeta niştîmanî û jiyana hevbeş vedike. Meclisa Ol û Baweriyan piştî dawîbûna panêlê peyamek da û destnîşan kir ku pêwist e destûra nû mafê hemû beşên civakê biparêze û erk û mafê her kesî dabîn bike. Dûvira meclisê peyama xwe bi îngilîzî û erebî di hevdîtineke taybet li gel nûnerên Netewên Yekbûyî yên li Qamişloyê radestî wan kir. Xebatên ku îro li dar dikeve ser esasê çawa em ji bo Sûriya pêşerojê, Sûriya nû, di destûra Sûriyeya nû de nerîna ol û baweriyên ku di herêmê de ji bo ku bibe nimûne ji bo tevayî Sûriyê hemû ol û baweriyê ku bi hevdu re jiyan dikin nerînê xwe aliyê olî ji ber Sûriya Sûriyekî pirrengîn e. Gelek çand, gelek ol, bawerî tê de henin. Ev pirrengî û ev zengînbûna hanê hîn bêhtir ji bo tecrûba ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de dibe wekî hêzekî bêhtir ji bo tevayî Sûriyê. Rastî ji xwe em ji wek civaka ezî îro em beşdarî vê komcivînê, vê mitedeya hanekê bûn. Ji bo em helwestê xwe, nerînê xwe ji bo pêşerojê wek ol, ne wek siyasî, wek ol ji bo rola me, Ol û bawerî destûra bingehî ji bo Sûrî çi ye? Ji xwe em tev dizanin hikûmeta Şamê demkî destûreke acil çêkir. Li gorî xwe bêyî gol ol û baweriya vegerê ji ber bi taybet di Sûrî de di naveroka Rojhilata Navîn de Sûrî ciyê edyana ye, ciyê ol û baweriya ye. Gerek berî her tiştî komîte çêbûna ji alî ol û bawerî de heta ku nerîn bidana. Ji ber tecrübekî pir çêbû Sûrî de 14 sala de tecrübekî ku bêtir ol tê hat karanîn li wê dekê gerek rol hîn bêtir bilîzê. ما يصير توافق يعني انا اطلعت على الدستور السويسري.